Piştî meh û sê rojên din ango di 16 meha Gulanê 100 sale li ser peymana Sykes-Picot re derbas dibe. Bi wê peymanê sînorê welatên Rojhilata Navîn hatin nexşandin û Kurdistan bû çar parçe û beşekî Kurdistanê kete di bin destê Yekîtiya Sovyet û navê Kurdistana Sor lê hate kirin. Hemû gelên deverê roja 16 meha pêncan bi rojeke reş didin naskirin û dibêjin di vê peymanê de sînor li ser daxwaza welatên desthilat û bi taybet Ferensa û Brîtanya hatin danîn û nerîna gelan di wê yekê de nehate wergirtin. Di peymana Sykes-Picot de Kurdistan bû çar parçe û Kurd ji welat û samanên wê hatin mehrûmkirin û li ser sê netewên cuda hatin dabeşkirin. Di sedsaliya wê peymanê de hejmareke kesayetiyên siyasî û ronakbîr û çalakvanên Rojavayê Kurdistanê wê di 14 meha Gulanê de li bajarê Koln yê Almanyayê dest bi mîtîngekê girseyî bikin û niha hejmareke komîte ji aliyê Kurdên Rojavayê Kurdistanê û kesayetiyên her sî parçeyên din yên Kurdistanê li bajarên cuda yên Almanî têne avakirin. Da ku amadekariyên wê çalakiyê bikin ji bo şermezarkirina peymana Sykes-Picot. Komîteya amadekar ya wê mîtîngê daxwaz ji welatiyên her çar parçeyên Kurdistanê dikin ku di wê mîtîngê de amade bibin û dibêjin wê hejmarek ji kesayetiyên û parlamenterên Almanî amade bibin û gotarên siyasî pêşkêş bikin. Her wiha hunermendên navdar yê Kurdistanê jî amade dibin û bi stranên xwe wê peymanê şermezar bikin. Komîta amadekar ya mîtîngê her wiha radigihîne ku armanca wan ew e ku êşa gelê Kurd bi cîhanê bigihîne ku take netewe hejmara wê zêdetirî 40 milyon kes e li ser axa xwe ye û bêdewlet dijî. Peymana Sykes-Picot di 16 meha Gulanê ya sala 1916yan di navbera Ferensa û Brîtanyayê hate îmzekirin û tê de sînorên welatên Rojhilata Navîn ku bi destkeftên şerê cîhanê yê yekem dihate naskirin hate destnîşankirin û li ser welatên Rojava hatin belavkirin.